Niha gelek gotogot tê gotin lê rastiya rewşa taxê niha bi vî rengî ye. Agirbestek heye lê rewş tam ne asayî yanî gerek em wê tam tespît bikin. Yani em tenê bêjin agirbestek heye û êdî tiştek nema tiştekî bi vî rengî tune ye. Agirbestek rast e çêbû ji ber em vê bêjin gelek hêz ketin nav vên meselê de. Yanî Taxa Şêx Meqsûd, berxwedaniya taxa Şêx Meqsûd tiştekî lokal nema. Em vê bi awayekî rehet bêjin, ji do heta saetên ber êvarê îro yanî tu terefekî navdewletî nema li Qesedê negeriyan. Taybetî jî hinek welatên Ereba lê geriyan, heta hinek hêzên ên dost ên ku bi me re kar dikin li dijî DAIŞ'ê ew jî ketin wek navbênkarî kirin. Di encama wê de Evana neçar man agirbestekî niha bêjin me agirbestek ragihandînî lê dîsa jî halê hazir rewş tam asayî nebûyî. Ji bo ku asayî bibe helbet gelek şert û merc hene. Yek, gerek hêzê xwe derdora taxê vekişîn ew ta ku topê xwe ku bira jî sîstema Be'es tîne bîra me çawa ku sîstema Be'es bi tank û topa wisa diketin taxa de eynî mesele kirin. Ya dîtir gerek ew Axên ku derdora Şêx Meqsûd rêyên ku hatine girtin gerek vana hemî bê rakirin û herî girîng jî dorpêçkirin yanî dorpêçkirinekê mirovî madeyên sotemînê naxwazin derbas bin em bêjin tiştên mirovî nahêlin derbas bibin ev ê esas dixwazin çok şikerandinê yanî dixwazin gelê me çogê wan deynin erdê ji bo ku wan teslîm bigirin ji bo wilo ji bo ku tam rewş asayî bibe Tenê wisa em bêjin niha şer nîne, niha em bêjin dengê mermiya tune ye, ev nayê wateya ku agirbest yan jî rewş asayî bû. Ji bo ku rewş asayî be pêwîst e kiryarên ê ê ê beriya niha hatine kirin, ew kiryar hemî ji ortê were rakirin û zemîna diyalogê carek din were vekirin ku karibin hemû pirsgirêk li him li taxê him li Helebê were çareserkirin. Bi taybetî jî hûn dizanin niha vana çi dan rûyê xwe û çi wisa di çapemeniyê de.